تەوی گەرما پڕ زێدە ئەف کارمەندên kevviran ji bo debara rojane yên malbatên xwe neçarin got bixebitin. اف ظروفي كاري ما اب والله قراني زحمتي روكي جيت عدايي افريقا تدبيني روكا قلك جواري سرمه بس انا مجبور بكاري بكن ظروفي حياتي سرمه زحمت دبيم كاري خوبتي Vê havînê bi sed hezaran kes li Qamişlo û bajarên din yên Herêma Kurdên Sûriyê bi tenebûna elektrîkê ji ava sar ya ve xwarinê jî bêparin. Welatiyên gorewşa wan ya aborî baş e dikarin cemedê bikirin. Lê yên bi dahatên sînordar nikarin ji bo zarokên xwe aveke sar jî pêşkêş bikin. هاي تدبين أنبوزي دبن أنا نبوز هي كهرباء هي حالي ما وملت قش أبا يعني أسكار مشتبه جماعة مسوق قش أزل قشي قريام حياة أبا شايام دي مشخور نيف قال بوز بر يعني أبسط شيء أبك جمديم تخازن بس Ji ber pêlên bilindiyê germahiyê aloziyeke saxlemiyê jî derketiya holê. Rojane bi dahan kes ji ber tîna rojê ji nexweşxaneyên xwecehî re tên veguhestin. Doktor bang li hemwelatiyan dikin got di saetên germahiyên herî bilind de xwe nedin ber tava rojê. û bi taybetî ji dê û bavan dixwazin got zarokên xwe ji vê rewşa xeter biparêzin. ji ber germahiya zêde zarok tûşî zabûn û nexweşiyên hinavê dibin û heger demeke dirêj dibin tavê de derbas bikin wê tûşî derbeya tavê bibin. Tevî got guherîna hewayê û germahiyên bilind li seranserî cîhanê tê dîtin jî li welatên şeriyên weke Sûriyê bi tinebûna kehrebê û krîza ava vexwarinê jiyana bi sed hezaran kes pir dijwar bûye. Rêveberiya Xweser ji bo sivikirina bandorên pêla germahiyê çavdêriya ser janatorên elektrîkê zêde kiriye da ku xwediyên janatoran saetên dana kehrebê di vê havîna germ de kêm nekin. Zana Umer dengê Amerîka, Qamişlo.